Cudî dema te xweş be. Yanî hima em ji wê yekê dest pê bikin. Bernameya rêveberiya pêşengeha Şehîd Herekol bi çi rengî ye di nava van şeş rojan de wê çi bike kerem bik. Belê Aras dema te jî xweş be. Ji xwe te jî got pêşengeha pirtûkan a Şehîd Herekol berê navê wî Rojava bû. Lê vê salên dawiyê hinekî ji welatên derve jî hem ji Sûriyê jî ji gelek welatan ji bajaran weşanxane beşdarî pêşengehê bûn. Ji ber wê îsal navê wê hate guhartin bû pêşengeha Şehîd Herekol a pirtûkan a navneteweyî. Ji xwe îsal pêşengeha nehemîn e ku wê were lidarxistine. Ev derdora çar meh in amadekarî jî re tên kirine. Kesên ku pê re dibin jî ji xwe Desteya Çandeyê ya Bakur Rojhilatê Sûriyê, Desteya Çandê ya Kantona Cizîrê her wiha kampanyaya Şîmal jî ew jî îsal di nava pêşengehê de wê alîkar be û bi vî awayî ev tê lidarxistin. Her sal tê lidarxistin. Îsal jî wê tê payîn li Parka Azadî were lidarxistin. Wê derdora şeş rojan berdewam bike. Ji xwe roja dawî jî wê bi awayê şahî were bidawîkirin. Yanî ez naxwazim zêde behsa bernameyê bikim ji ber ku mêvanê min heye. Tenê ez ê bêjim bi awayekî giştî wê bi çawa bê. Ji xwe di danê sibehan de wê xelk were serdana weşanxaneyên ku tê de ne wê bike û di danê esrê de jî bêhtir wê semîner derbarê mijarê de werin lidarxistin. Ez dixwazim bêhtir bernameya wê ji mîvanê xwe Ebûd Mexso ku bi xwe jî yek ji endamên komîteya amadekar di heman demê de yek ji avakerên vê pêşengehê ye ku di 2017 de ew jî wê demê hazir bû ku ev pêşengeh ragihandin ku her sal di meha dehan de tê lidarxistin. Kerem bike vê derê mamoste dema te xweş be. Dem xweş ser çava gelekî bi xêr spas. Em dixwazin îsal tu ji me re destpêkê berî em derbasî bernameyê bin ser girîngiya vê pêşengehê biaxivî. Ev pêşengeh girîngiya wê ji bo rewşenbîran, ji bo nivîskaran, ji bo xwendekaran jî çi qasî heye di herêmê de? Niha destpêka gava ku me ev pêşengeh 2017 de me ava kir, armanca me jê bû. Armanca yekemîn ku em xwendinê bi civaka xwe bidin naskirin û xwendinê bidine pêş. Ji ber ku çi civaka ku heye ku xwendin nebe pêşketin jî çênabe. Ji bo vêna jî armanca me yekemîn ku em karibin xwendinê bidin pêş. Wekî din jî em bêjin gelek nivîskar hene berhemên xwe tê de pêşkêş dikin. Nivîskar ji hemû bajaran, ji welatên derve jî îsal we navneteweyî ragihandiye. Berhemên xwe pêşkêş dikin, hevdu nas dikin. Îsal çiqasî weşanxane beşdar bûne, heger hejmar hebe çiqas seranav hene? Na weşanxanê ku sala îsal hejmarê wan 60 bûn. Lê wek hûn dizanin ev di heftî rewşeke taybet heye sînorê di navbêna Bakur Rojhilatê Sûrî û Şamê de girtiye. Di weşanxane ne jî li hundirê Sûrî û nin jî beşê ê li Libnanê jî lêborîna xwe xwestin ji ber rê girtiye. Ji wan şêstî 51 îsal wê tevlî bibinê. Her sal ji bajarên Sûriyê gelek tevlî dibin. Belê rast e. Rast e ji eyên bû wana û ji Laziqiyê bû ji Tertûs û Şamê bû tevlî dibûn. Di îsal rewşa e. Derdora 50 weşanxane cih. 51. Ew ji kê derê û kê derê ne? Ji her çar perçeyê Kurdistan, her çar aliyê Kurdistanê ne, ji Îranê, ji Tirkî, ji Iraqê ne, ji Belcîka ne, ji Swêdin yanî ji gelek cihan dewletên navletî ne erê. Ew kesên weşanxaneyên xwe bi xwe hazir bi ji ber hin weşanxane tenê pirtûkên wan tên weşanxane tê lê kesayet bi xwe nayên. Îsal wê kesayet karibin hazir bin. Niha li gorî derfetê ku di destê wan de mane va em dibînin bêrewş çawa do tê dorpêçkirin yanî ana mêvanekî me wê tenê wê ji Libnanê bi yekî gotî bi çi rengî bi ez ê bim em namazan bê çawa wî na derbas bikin. Yanî hûn zanin rewşa Bakur Rojhilatê Sûrî û Rojavayê Kurdistanê rewşeke taybet e. Ê ê ku dixwazin bê jî rewş hûn bir çavar hûn zan bê rewş çawa ye. Wê hinek bên û hinek jî wê wekala û kîlê xwe li vê dikê deynin. Wir de belkî zehmet be li aliyê Başûrê Kurdistanê de hene bi derfet. Başûr jî hinek pirsgirêk hene lê ne di wê asta ku em tê xwestin. Yanî ana pirtûkê ku dixwazin ew jî yanî ne wek gor dilê meriv ku derbas dibin. Ew jî heyî. Dixwazin hinek behsa bernameyê wê bikî wê çawa be heftiyek ji xwe di nava wê heftiyê de wê çi û çi hebe bi çi awî be saetên wê ji çi heya çi bine. Niha bername ji xwe heft rojin ji bîstê mehê heta 26ê mehê heftiyekê. Roja yekemîn saet 11 sibeha wê bername bibe, program bibe, axaftina rêveberiya xweser hebe, a komîta amadekar hebe û wê pêşengeh dest pê bike. Di hundirê vê pêşengehê de rojane semîner hene, rojane. Ev semîner jî rengereng in, jineolojiyan e, li ser wêjeya şoreşê yî, li ser beşê xwendinê yî, li ser zimanê kurdî yê. Ji xênî semînerê jî beşê hunerî jî rojane saet heft heye, saet şeş demjimêr şeş rojane emzekirinê pirtûka hene. Henî programê me dagirtî. Û di nav de jî di nav van programa de jî ji xwe wê kobon jî hene wê ew jî lê bi taybet wê li ciwana û xwendevanê ên zanîngeha wan û ê ragihandinê wan wê bên belakirin. Yanî îsal cudahiya wê hûn çawa dibînin? Hem ji aliyê zêdebûna pirtûka ve heger hejmar zêdetir hebe serenav dest we de hebin û bibêjin hem ji aliyê kesên ku beşdar dibin yan nivîskarên bi nav û deng. Niha piştî çar heyva ji kar û xebatê em di wê baweriyê de ne û sala îsal wê taybetmendiyeke vê pêşengê heye. Hem me ciyê wê jî guhertî hem jî me kirî navneteweyî berfiretir. û mêvan jî wê bên ji Başûrê Kurdistanê jî bên hazir bin, ji Libnanê jî bên hazir bibin û yanî em di wê baweriyê de ne wê îsal taybetmendiyeke pêşengeha me hebe. Ez dixwazim hinekî ji behsa amadekariya bikî yanî ne hêsan e ev çar meh in wan amadekariya dikin. Amadekariyên wê çiqas zehmet bûn, we çawa ev pirtûk kom kirin, çawa agahî da, xwe gihandin nivîskaran? Zanê ku ku mirov karê tiştekî biçûk dike mirov gelek zehmetiya dibîne. Îca karê pêşengehekê wer Yanî 140,000 pirtûk hatine komkirin hejmar niha heta vê gavê giheye 140,000 pirtûk. Navnîşan 14,700 û çend hebin navnîşanê wanan e. Ji xwe wê kedek bê kirin yanî ji xwe sponserî sala îsal de ew kompanya a Şemal bû, şerîka Şemal bû. Dan û stendinê me bi hevdor û têkiliyê me pir bi hevdor û xurt in, tensîqa me bi hevdor û xurt e. Yanî ragihandin me xwest îsal ragihandin bibe navdewletî, navneteweyî. Yanî hemê beşê ragihandinê ê cîhanê cihê xwe tê dibigirin, li dinyayê bela bikin. Yanî rewşeke bi vî rengî Rojavayê Kurdistanê li Bakur Rojhilatê Sûriyê rewşeke şer e, rewşeke dorpênçkirî û pêşengehê bi vî rengî li dar dixin. Em dixwazin vî dengî bigihînin cîhanê çawa em dixwazin zanistê çanda xwendinê bigihînin asteke ku tê xwestin. Ez dixwazim vê jî bipirsim. Yanî mercên ku îsal pêşengehê hebûn, yanî pirtûkên ku werin qebûlkirin, kesayetên werin qebûlkirin yan li ber her kesî vekirî bûn? Na na vekirî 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 ti pirsgirêk tune bûn. Ti xetê sor tune bûn. Di dawiyê de em dixwazin ji we gotinekê bigirin. Yanî şeş roj ne kêm in. Kesên bixwazin were pirtûka werbigirin. Heft roj in, heftiyek e. Daxwaza we çi ye? Yanî ji bo serdanê, ji bo girîngiya, ji bo piştgiriya vê pêşengehê ku salên din zêdetir xwendekar jî beşdar bibin û weşanxane jî beşdar bibin. Na daxwaza me yek, na armanca me, me got em karibin xwendinê bidin pêş. Banga me ji bo ciwana ye, ji bo civaka me ye, ji bo sazî û dezgehê me ye ku îro li vê de amade ye, nivîskar û rewşenbîrê me, hezkirên çand û wêje û hunerê. Daxwaza me got di van her heftiya heftiya de yanî ji vê pêşengehê nerin. Hem dîtin e, hem sohbet e, hem xwendin e, hem pirtûk in, hem dîrok e. Mirov bi hevdu re nas bike û gotûgoj bike wê gelekî baş be. Gelek spas dikin ji bo te. Spasiya we jî dikim gelek spas. Serkeftin. Belê Aras yanî ji xwe îsal dibin serenava ji xwe niha li vê derê jî xuya ye pirtûk kilîta şaristaniyê ye. Yanî pirtûke weke em bêjin xwendin, pirtûk zanebûna herî baş e ku rê li ber şaristaniyê vedike, pêşketinê vedike. Ji xwe niha wan li vê derê dibînin kombûn heye jî. Li vê derê komîteya amadekar xwest ku bi riya semînereke kurt bikaribe hem armanca pêşengehê yanî bibêje hem jî di nava wê bernameya ku hazir kirinî wê çawa be, semînerên ku werin dayîn, saetên pêşengehê çawa bin hem danê sibehê hem danê esrê hemû niha li vê derê hate ragihandin û bi vî awayî amadekariyeke baş jî re hatiye kirin. Weke ku mîvanê me jî got zêdeyî 140,000 pirtûk îsal wê werin danîn. Di heman demê de 51 weşanxane wê beşdar bibine. Ji ber 60 bû, 61 bûn lê ji ber derfetên girtina riyan derfet tune bûn. Îsal derdora 51 weşanxane ne. Bi vî awayî amadekariyek ji pêşengeha pirtûka re tê kirin. Ji xwe di bîstê mehê de dîsa saet yanzdan de di ku bername di dema bernameyê de em ê bikaribin bi awayekî zindî hem otomosfera wê deverê hem jî mîvanên ku ji derve hatinî em ê bikaribin dîsa beşdarî bernameya îroj bikin da ku em karibin hîna ev pêşengeh hawaya wê bi çi awayî tê birêvebirin dikarin ji bo temaşevanan re rakînin. Gelek spas nûçegana Mecûdê Elî ji bo te û nivîskar Ebûdê Mexsogo ev agahî derbarê pêşengehê de bi me re parve kirin. Gelek spas.